Navenda Çand û Hunerê ya bajarê Tilibrak ji bo vejandina mîras û fliklora Kurdî-Erebî çalakiyeke helbest û stranbêjiyê li dar xist. Bi dehan xelkên bajêr, endamên saziyên sivîl û nûnerên partiyên siyasî li çalakiyê amade bûn. Helbestvanan helbestên xwe yên li ser hezkirina welat pêşkêş kirin. يا عقلك الغالي انت يا نبع الحنان ويا ام وجه بي نور اريدك على ايدك لحن وصورك دوما في خيالي ان قلت عاشق اعشق ترى بجنون.